Jixwe Hevpeymana Civakî ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di 12 Kanûnê de hate erêkirin û êdî kete meriyetê. Jixwe di wê hevpeymana civakî de em bêjin mafê em bêjin pêkhateyên Êzdî yan jî civaka Êzdî li herêmê parastiye. Jixwe di hevpeymana civakî ya nû de Mafê hevpeyman di hevpeymana civakî ya nû de mafê Êzdî parastiye. Ji xwe mafê her pêkhateyekî di vê hevpeymana civakî ya nû de parastiye. Ji xwe di pêşgotina hevpeymana civakî de hatiye gotin tevahî pêkhateyên herêmê Êzdî jî di nav de biryara xwe didin. Ji xwe li herêmê ne tenê pêkhateyek heye, Kurd in, Ereb in, Siryan in, Xiristiyan, Ermen, Suryan û Êzdî ne. Ji xwe di Hevpeymana Civakî ya Rêveberiya Xweser de mavê tevahî pêkhateyan di nav de civaka Êzdî parastiye. Ji xwe ji bilî pêşgotinê hin bendên girêdayî em bêjin civaka Êzdî hene. Ji wan madeya 41ê dibêje, Ola Êzdayetiyê oleke serbixwe ye. Bawermendên wê rêûresmên xwe pêk tînin. Ji xwe li gorî Hevpeymana Civakî taybet madeya 41an di Hevpeymana Civakî ya nû de dibêje ola Êzdayetiyê em bêjin xwedî taybetmendiyeke her bawermendên vê olê rêûresmên xwe pêk tînin wate dikarin cejnên xwe pîroz bikin. Tevahî rêwresmên xwe yên olî, em bêjin nimêjên xwe, em bêjin adet û teqalîdên xwe li gorî xwe em bêjin dikarin pêk bînin û êdî bi azadî û serbestî cejnê xwe jî pîroz bikin. Ji xwe ji bilî madeya 41an. Her wiha dibêje Êzdî dikarin ola xwe ji pişaftinê biparêzin. Weke em dizanin beriya niha em bêjin civaka Êzidî rastî em bêjin pişaftinê ola wana rastî pişaftinê hatîbû nikarîbûn bi serbestî rêwresmên xwe yên olî em bêjin pêk bînin cejnên xwe bi azadî pîroz bikin lê di hevpeymana civakî ya nû de tevahî mafê Êzidiyan parastiye. Û êdî dikarin rêûresmên xwe bi serbestî pêk bînin û ola xwe ji pişaftinê jî biparêzin. Ji xwe ji bilî wêna hatiye gotin di pergala perwerdeyê de zarokên êzdî dersên ola xwe dibînin. Ji xwe wek em dizanin beriya 2011 li dibistanên em bêjin girêdayî hikûmeta Şamê li seranserî Sûriyê ne her pêkhateyekî ola xwe dixwend. Li seranserî em bêjin Sûriyê tenê waneyên olî di dibistana de jêr digotin madeya olî diyanê tenê bû. Tevahî pêkhateyên herêmê bi yek zimanî zimanê erebî dixwendin û waneyên olî tenê yên ola îslamî didîtin. Lê di hevpeymana civakî ya nû de dê ola êzdî zarokên êzdî ola êzdî li dibistanê bixwînin. Ji xwe ji bilî wê betlane û cejnên wan bi fermî hatin naskirin. Di hevpeymana civakî ya nû de dê em bêjin cejnên Êzdiyan bi fermî bên naskirin û dê bibin betlaneyên fermî li saziyên Rêveberiya Xweser her wiha li dibistan û zanîngehên Rêveberiya Xweser. Beriya çend rojan jî cejna Îzî bû li herêmên civaka Êzdî. Cejna Îzî pîroz kirin. Her wiha çarşemên sor hene weke cejn civaka Êzdî cejna wan em bêjin çarşema sor pîroz dikin. Çarşema serê Nîsanê jêr dibêjin û rêwresmê xwe yî olî li dar dixin. Ji xwe beriya 2011 ev cejn ne cejnên wan dibûn betlaneyên fermî ne jî dikarîbûn bi serbestî cejnên xwe pîroz bikin. Lê Rêveberiya Xweser ev maf da tevahî pêkhateyên herêmê, êdî cejnên Êzdiyan dê bibin betlaneyên fermî û dê her kes jî cejnan pîroz bikin. Ji xwe ji bilî cejnan, sazî û malên taybet ên Êzdiyan karê xwe dikin. Ji xwe li herêmê sazî hene. Saziyên ola Êzdî hene. Her wiha mala Êzdiyan heye. Dê ev sazî û malên Êzdiyan karê xwe birêve bibin. Di dema hikûmeta Şamê de jî mafê civaka Êzdî dihat binpêkirin. Ji xwe civaka Êzdî Di dîrokê de rastî 73 fermanan hatine û em bêjin mafê wan hatibû pişaftin. Nedikarîbûn em bêjin ol û baweriyên xwe, rêwresmên xwe pêk bînin, nedikarîbûn em bêjin ola xwe bi serbestî bixwînin, ne jî dikarîbûn mafê xwe yên îzdayetiyê pêk bînin. Lê di serdema hikûmeta Şamê de û beriya sala 2011 jî mafê pêkhateyên Êzdî nedihat dayin û ne di destûrê de em bêjin îtîraf pê dihat kirin. Lê piştî sala 2011 û bi damezrandina Rêveberiya Xweser re êdî mafê her pêkhateyekê li herêmê hate dayin û di hevpeymana civakî ya nû de ku 12 mehê ji aliyê Encûmena Giştî ve Hate erêkirin çend bend girêdayî civaka Êzdî ne, her wiha tevahî pêkhateyên herêmê û mafê her pêkhateyekî jî di vê hevpeymanê de parastiye.